پرۆسەیە شەوتاندنە بارەگەهێن ئەنەکەسە و ئۆفیسên پارتiyên bi ser ve nakokî xistine navarêzên serkirdayetiya PYD de beşek îdaneya şewtandina baregehên enekese û ofîsên partiyên bi ser ve dike. Beşek rej de li ser bicîkirina vê siyasetê. Ji derên Egadar carkira ragihandin ku şeva 19 Mehê piştî şewtandina baregehê enekese û ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriye li bajarê Hesekê serkirdayetiya PYD civîneke awarta li dar xist. Lê gorî ku hatiye zanîn serkirdayetiya PYD di civînê de bûye dû beş. Beşek ji wan îdaneya şewtandina ofîsan kir û beşê din jî rej dibû li ser siyaseta şewtandinê. Weke hatiye eşkerekirin ku yek ji berpirsyarên PYD di civînê de Gazind jê encamderên şewtandina ofîsa PDKS kir û got pêwîst bû ofîsa PDKS li gel endam û mêvanên di nava ofîsê de bi hatibana şewtandin. PYD helmeta şewtandina baregehên Encumena Niştimeniya Kurd li Sûriyê û ofîsên partiyên bi ser ve li rêkefta 18 Çarê 2022 dest pê kiriye ku bi tenê di heyama 5 rojan de 7 baregehên enekese û partiyên bi ser ve hatine şewtandin. Li rêkefta 18 Çarê 2022 milîsên PYD êrişî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriye li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê kirin û bê bombên molotov kelûpelên di nava ofîsê de şewtandin. Herwiha li rêkefta 18 Çarê 2022 milîsên PYD êrişî baregehê Encumena Niştimeniya Kurd li Sûriye li bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê kirin û bê bombên molotov baregeh şewtandin. Li rêkefta 19 Çarê 2022 demijmêr 8 xulek bêtir ji 10 milîsên PYD êrişî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Hesekê kirin û dema ku milîsên PYD êrîş kirin. Mêvan li nava ofîsê hebûn û gefa kuştinê lê mêvanan xwarin û ew bi zorê derxistine ji derve piştre ofîs bi bombên molotov şewtandin. Herwiha li rêkefta 19 Çarê 2022 beriya nîvê şevê milîsên PYD bo duwem car êrişî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriye li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê kirin û careke din bi bombên molotov armanc kirin. Li rêkefta 20 Çarê 2022 demijmêr 9 xulek milîsên PYD baregehê Encumena Niştimeniya Kurd li Sûriye li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê şewtandin. Herwiha li rêkefta 20 Çarê 2022 demijmêr 9 xulek milîsên PYD ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriye li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê şewtandin û di encamê de jî ziyan bi dukanên nêzîkî ofîsê gihişt. Herwiha li rêkefta 20 Çarê 2022 demijmêr 9 xulek milîsên PYD ofîsa Partiya Yekîtiya Kurdistan li Sûriye li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê şewtandin. Li rêkefta 21 Çarê 2022 piştî derengiya şevê milîsên PYD baregehê Encumena Niştimeniya Kurd li Sûriye li bajarokê Tiltemrê ser bi bajarê Hesekê ê Rojavayê Kurdistanê ve şewtandin. Herwiha li rêkefta 21 Çarê 2022 çekdarên tevgera ciwanên şoreşgeriya faşîstiya ser bi PKK ve ofîsa Partiya Geliya Kurdistan Sûriye li bajarê Kobanê ê Rojavayê Kurdistanê armanc kirin. û li rêkefta 22 Çarê 2022 milîsên PYD ofîsa Partiya Yekîtiya Demokratî Kurdistanê şewtandin û bi bombên molotov tevaya kelûpelan hate têkbirin û şewtandin. Herwiha li rêkefta 22 Çarê 2022 milîsên PYD sloganên dûr ji rewiştê li ser ofîsa Rojhilatê Qamişloya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye nivîsandin.